Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ji Qur'ana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şiyandiye em gihane sûretê Şûra. Sûretê Şûra Ayeta ewil, destpêka wê. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bê çi kafir bê, çi însan bê çi heywan bê, çi cin bê çi şeytan bê, çi melaîket bê kî dibê bila bibê. Lê belê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li mislimanan, li bawermenda dike û rehma xwe li kafiran nake, xezeba xwe li wa dike, wa dike cehenemê de. Hamîm. Eyn, Sîn, Qaf. Ev herfê got serê sûreta de herfê qet û qet û. Mana wa çi ye Allah Teala çêtir pê zanê. Em nizanin. Ha, Mîm, Eyn, Sîn, Qaf. Kezalîke, aha bi vî şiklî, Yûhî îleyke. Bê çawa wehî ji te re şiyandiya, eynî weke vê wehiyê ji te re jî wehiyê dike, We îlellezîne min qeblîk û bal wa pêxemberê beriya te va. Kî? Allahul Ezîzul Hekîm. Ew Allahê ku ezîz e di milkê xwe de û hekîm e. Hikmet di her tiştî de hikmet e. Ha ew ji te re jî wehyê dike, dişênê û ji bayê beriya te re jî. Lehu ma fi semawatî we ma fil arzî. Tiştê di asîmane de û tiştê di erdê de ê wî tenê ne, milk milkê wî ya. We huwel elîyyul azîm. Ew Allah ser hemû kesî rê ya û el azîm mezin e. Tekadu semawatu yetefattarna. Nêzîk e ku asîman biqelişin min fewqîhinna ser hev re. Yanî hindik maye ku azman ji ser hev biqelişin. Êdî çawa ye mana wê em wê dê nizanin. Yanî hindik maye ku asîman biqelişin. Wel melaîketu û melaîket yusebbihûne bihamdî rabbihim tesbîha didin digel ku hemdê Rabbê xwe dikin dibê subhanallah welhamdulillah û ve yestagfirûne lîmen fîl arzî û îstixfara dikin ji wan bawermendê ehlê erdê ji kafira re îstixfara nakin ê bawermend re. Ela innallah huvel gafurur rehîm hişyar bin Allah Teala î Gafûr a û Rehîm a. Ewliyayê xwe yanî dostê xwe yanî bawermenda dixefirênê û li wan rehmê dike. Naxwe ji kafira re ney Gafûr û Rehîm a. Wellezîne ittexezû min dûnîhî ewliyaa Awan kesê ku ji xeyrî Allah Ji xwe re dost û serok û pêşîvan girtina. Yanî Allah nakine mezinê xwe, nakine weliyê xwe, nakine dostê xwe, nakine serokê xwe. Diçin ji xeyrî Allah hinek insana dikine serok û mezin ji xwe re. Hevanê wilo Allahu hafîzun aleyhim. Allah Teala heya wî ji wan heya. Yanî yê wa ceza bike. Wa ma ente aleyhim bî wekîl. Ya Muhammed, niha tu ne wekîlê ser wa yî ku tu wa bi zorê tu wa misliman bikê. Wezîfa te teblîg e, tu teblîgatê bike. Hê emrê cîhadê ku tu bi wa re herbê bikê hê me emir nedaye. Ev ayet ê dewra Mekkehê ne. Di dewra Mekkehê de 13 salê ewil Allah Teala izn û destûra pêxember û mislimanan nedabû ku cîhadê, sîlahê li hember kafira û neyarê xwe bikişênin. Kafirê Mekkê çiqa eziyet û îşkence. Kuştin, îşkence li wan dikir jî Allah Teala digot ya Muhammed got sebir bikin, sebir bikin, sebir bikin. Kengî heta got îdî Allah Teala got hicretî Medîneyê bikin û îdî li Medîneyê Allah Teala ayetê cîhadê şiyandin got îdî bi wa kafira re bê wa kafira çilo bi we re herb kirin hûn jî bi wa re herbê bikin. Wa kafira hûn ji welatê we derxistin hûn jî bi wa re herbê bikin û cîhadê bikin. Ha we kezalîka ha weke vê wehyê ewheyne îleyke me ji te re wehy şiyand Qur'anen erebiyyen ya Muhammed me Qur'aneke bi zimanê erebî me ji te re şiyand. Ji bo çi? Li tunzîre ummel qura ji bo ku tu Ummul Qura yanî bajarê Mekkeyê tu bitirsênê miletê wê we men hewleha û yê derdora wê. Yanî Mekka û derdorê Mekkeyê yanî dunya sihîh. Nego yanî Muhammed ji ereba tenê re hatiya. Ji hemû însanan re hatiya. Ve ma erselnake illa kaffeten linnasî beşîren ve nezîra. Ya Muhammed me tu şiyandiye ji hemû mirovan re. Got tu ji wan re bibê beşîr yanî mizgîniya cenetê bidê wan û tu ji wan re bibê nezîr yanî tu wan bitirsenî bagirê cehennemê. Û we tunzîre yewmel cem'î û deqene tu wa kafira ji roja komkirinê yanî ji roja qiyametê tu wa bitirsênî. Roja qiyametê Allah Teala mexlûqata hemû leb kom dike. La reybe fî got ti şek û şubhe di wê rojê de nîne. Ferîqun fil cennetî we ferîqun fis seîrî. Qismek ji wan mexlûqata di cennetê de ye yanî bawermend û misliman di cennetê de ne û qismek di cehenemê de ye yanî kafir. Yanî çê nabe ku kafir jî hene cennetê. Ê wextê ku kafir jî hene cennetê. Ê naxwe Allah Teala ji bo çi pêxembera dişênê û kîtaba dişênê û dîn dişênê? Ê dişênê ku îmanê pê bênin. Ê ku îmanê pê bênin wê çê cennetê ku îmanê pê nênê wê herê cehennemê. Belê kerem. Ha belê. Kerem ka. Ha dengim nayê. Ha tamam. Tamam çit kunu başım. Hmm. Vallahi ji malê me tiştekî nakim. Ez ê di weşana zindî de me. Aa. Gana xwe hûn çi dikin? Baş in inşallah. Evet baş in. Ona jî baş e tabii. No. No. Hmm. Evet tamam. Evet de baş e de fazla piştiren ze bigerim inşallah. Tamam. Baş mû çi dikin? Yani de Xwedê we baş kir. Xwedê we sax kir inşallah. Wallah ez nizanim. Tamam. E de baş e tamam. Mekan xwe niha xatirê we. Ne ne ser çavar ehlen sehlen. Belê gelî temaşevanan. Naxwe qismek însan di cennetê de ne û qismek însan di cehenemê de ne. Fehmû gelî temaşevanan. Welew şa'Allahu eger Allah Teala xwestana lecealehum ummeten wahideten wê însan hemû li ser yek dînê tenê kom kiribana. Wê hemû kiribana yek ummet yanî li ser dînê Îslamê. Yanî ku Allah bixwestana karîbû hemû bikê Misliman. Lê belê Allah Teala tercîh hişte ji wan re. Got hûn dixwazin îmanê bênin, hûn dixwazin bibine kafir. Welakin yudxilu men yeşau fî rehmetîhî. Ê ku Allah Teala wî bixwaze wî kê rehma xwe da û we zalîmûna û ê zalim yanî kafir ma lehu min weliyyin wela nesîr ji wa re ti dostek û ti alîkarvanek ji wa re nîna. Em ittexezû min dûnîhî ewliyaa vana ji xeyrî Allah ji xwe re weliya dosta digirin. Em ittexezû min dûnîhî ewliyaa Yanî ji xeyrî Allah çûne ji xwe re serok û mezin girtine. Fallahu huwel welî, Allah weliyê we ye. Ji xeyrî Allah kesî nekine weliyê xwe û dostê xwe. Ve huwe yuhyîl mewta, Allah Teala miriya sax dike. Ve huwe ala kulî şeyin qedîr, Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Ve ma ixteleftum fîhî min şeyin, çi tişta ku hûn tê de îxtîlafê bikin. Di dîn de fe hukmuhu îlallahî hukmê wê bal Allah be ya. Yanî we muxalefet tiştekî de kir hûn ê muraceatê bal Allah be bikin. Yanî roja qiyametê wê Allah Teala we jeb safî bikê. Zalikumullahu Rabbî ha ew Allah Rabbê min a aleyhî tewekkeltu min tewekkuliya xwe berda ser wî we îleyhî unîb û ez vegerime bal wî va. Ez wî divegerim. Belê. Wa axir dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbî û Rabbê alemê ya.